Baş careke din bo hemî temaşevan û guhdarên Bûyer FM destpêka programa xwe jî diyar kir ku dê em ê behsa krîza şeker ya ku li herêmê rû dayî yan çêbûye em ê bikin. Ji bo gengeşekirina vê mijarê jî birêz Ciwan Şukrî hevserokê Kompanyaya Newroz ya Bazirganiyê li stûdyoya me amade ye em ê gengeşeya vê krîzê bikin sedemên ku hiştine ev krîz çêbibe. Em bi xêrhatina te dikin birêz Ciwan roj baş. Spasiya we jî dikim ser vê. Gelek spas bo amadebûna te. Em destpêkê behsa qutbûna yan qutkirina şekir ji herêmê bikin. Çima şekir nemayî? Destpêkê ji bo em xweşik zelal bikin mesela şekir ji xwe ji derve tê. Yanî madak stîrad e, madak esasî ye. Ji mewadê herî bikaranîna wê bi hejmarekî mezin tê bikaranîn ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev made ji xwe di riya sînoran tê. Pirsgirêka me ev astengî sînoran e. Yanî xwedê sînor tên girtin, ev made li pişt sînor dibîn. Mişkila esasî li vir de dixetimê. Ema xwedê tê jî hêdî hêdî tê sûk vala dibê ew bûyer wextik divê heta çareser bibê. Yanî ji 15 roja heta mehkê hek sînor vekirî bimînin. Di wî milî de ev mesela ana meha 12 de piştî ew ragihandina girtina Sêmalka û pêra Me'berul Welîd ji xwe Me'berul Welîd bi kar tê ji bo mesela taybet şekir. Hat girtin milet jî wek meselan û sînor hat girtin madek esasî divê peyde bibe hema di hundir de jî krîz çêbû û li derve jî ji xwe şekir derbas nabe di vî milî de di mila de bû krîz. Yanî sedemên sereke tenê girtina sînor e. Girtina sînor e rast e. Em behsa çareseriya ku hatiye diyarkirin ew jî belavkirina şekir di riya komînan re. We çawa ev proje xistiye rojevê de? Ana ji xwe berî komîna saziyê me wek markêt me çêkiribûn ew jî di piştî qanûna Qeyser hat tetbîqkirin milê Sûriyê giştî. Rêveberiya Xweser dît ku em saziyê muesesatê ji madê sereke, madê esasî yê temwînî re çêkin. Me hewl dida em di riya wan muesesat şekir belav bikin ema di vê krîza ana de me dît şekir bi wek madak tîcaretê yanî bi kar tê hem ê dirin mueseseyê distîn li derve biha difiroşin. Mecalisê komîna û şirketa Newroz tensîqa xwe kirin di riya komîna de bê ji bo bigê malê bi xwe ne ji bo madak tîcarî be ya bi kar anîna tîcaretê têd bibe. Ser vî esasî ev heftîk deh roj em ser vê dişxulin. Pişkî baştir e ema divê made xurttir bê ber ku hejmar bêhtir tê xwestin. Ev jî bo mesela sînor e yanî vedigerin pirsgirêka sînor e. Wê ev proje gelo krîzê çareser bike? Heta ji me tê em ser vî esasî dişxulin ema hejmar ku têrê neke krîz her werê berdewam bibê, deriyê sînora venebin ew mesela sînora çareser nebê. Her wer made wê kêm bê, made wê ne bi hejmarana îstihlaka Em ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî 12,000 heta 15,000 ton îstihlak mehane lazim e. Yanî rojane ji bo Cezîrê 200 ton lazim e rojane bê qut nebê. Ew qutkirin çê dibe vedigerê mesela krîzê, astengî. We projeya bêjin belavkirina gazê jî di riya komînan re çesiband. Lê hîn ew krîz berdewam e. Bersiva we derbarê van projeyan de çi ye? Ana mesela çareseriya me de me ev çareserî dît. Yani ana di milê şirka Newroz de hem milê didê ticarê cumleyên, didê dikandara, didê her kesî. Ama me got ji bo bigê destê malê, ji bo karanîna wê milkî dineyê, ji bo xwarina malbatê be, ev ana çareseriya me di vî milî dimeşê. Tabî ji xwe astengiyê sînora ku berdewam bin, divê em ca wek seqafet milet nas bike, ev made ji derve tê, ev made sînor girtîne. Hem milê şekir de karanîna wê zêde nebe. Mesela di vî milî de divê ca malbat û milet fêm bikin vî tiştî. Yanî nû şekir ne madakî fabrîqa wê li destê me de ye, em karin tacê zêde bikin, kêm bikin. Ev mil yanî dervî taqeta rêveberiya xweser û dervî taqeta şirka Newroz. Sînor vebin awakî heftî ku got mişter got deh roj in 15 roj in awak sûk hemitî je bibê. Wê wextê hewce nake komîn jî têkevin vê çîkê awakî xweşik wê bela bibê. Em vê bibêjin di heyamê hikûmeta Sûriyê de bon hebûn di riya dikançiyan re şekir dihate belavkirin. Çima hûn jî di riya wan re belav nakin? Ana mesela bona ana xwedê me saziyê xwe çêkirin markêt eynî hedef jê ev e. Hedef meselen milet herê miletê ku ewqasî sûk esarê bilind in. Hedefê me jêr tewfîrkirina madê esasî ji nav va ji xwe sereke şekir e. Ji bo qut nebê ji bo bigê her kesî eyn hedef yek e. Ama diriya bona de bê diriya deftera aîdê de bê. Li wê krîz sivîktir bibe. Me ceriban. Me ew jî ceriban. Ana diriya deftera aîdê û diriya kertê mazotê. A ev tê ser mesela komîna û mecalisa hek bîtaqê tewmînî di pêşerojê de. Ana mesele ne mesela şekir tenê hek berdewamiya girtina sînora bû sibe wê krîza birincê derkeve, krîza makaronê derkeve, krîza her tiştî derkeve. Ber ku madê me heme stîrad in yanî serê 90% stîrad in. Ji xwe di bûyerê ana de meselen ziwaya zîraetê ew berhemê me jî tine heta min wa jî stîra dikine. Mînakê ji te re bêjim meselen burxul di ji fabrîqê herêmî derdiketin bi 300 dolarî tona wê nabû meselen. Ana li derve wek şirka Newroz 65 dolar jî peyde nake. Yanî mesele krîz heme dan dû hevdû heme mişkile derketin yanî. Ana wek ji bo hedef saziyê Newroz marketê Newroz ji xwe hedef wek bona ema ne ne şert em bikin bon yanî em karibin wek sîstema Ev jî vedigerê ser mecalisa ser komîna çawa kertê mazotê hatin çêkirin, çawa belavkirina mazotê û xazê ser bîtaqê elektronî çêbûn. Ew jî karin meselen pêşniyar bikin, hev re tensîq bikin kertê temwînî çêbibin yan bîtaqê temwînî çêbin. Ev ne mişkile ye yanî ew çawa dixwazin jî çawa munasib be jî em gorî mecalis û dîtina wa û nerîna wa di astengiyê de û çareseriyê de em jî tevlî wa dibin yanî di vê meselê de. Baş e, çend kîlo şekir digihêje hemwelatiyekî û wê çend rojan bimîne heta ku para wî bigihêje? Ana tensîqa me û meclisê her navçeyê de ser vî esasî dibe. Meselen komîn xwe qeyd dikin, haziriyê xwe dikin, komînê xwe tenzîm dikin, di riya meclisê de muxatib şirka Newroz dikin. Mesela mîsal bêje, meselen îro 10 komîn navê wa ji me şandin, em haziriyê wa jî dikin, adnî rojê em hejmarê wa didin û ew bela dikin. Her ana ji bo bigihêjê gelek malbata em şekerê 5 kîlo hazir dikin kîsa de û ser wî esasî her malbatek 5 kîlo em komîn digê destê wan ye. Buhayê ku hûn difiroşin wê em bibêjin. Ana wek stratejî kompanya Newroz fiyata şeker sabit e. Yanî dikandara be, ji tucara be, ji kê re be fiyata wê sabit e. Yanî tu guhertin tê tune ye. Em gorî teklîfa wê ser me dibê em didin her kesî vî şiklî. Ana meselen halê hazir berî du roja sara wê bilind bû. Ana şekrê 5 kîlo kîsê 5 kîlo 14,000 dike. Eynî komî jî bi 14,000 didê miletê. Yani 3000 ne gelek e bo her kîloyek şeker? Ne 3000 ana me got mişter goxtê ticarê cumlê cem dibin sîstema temwînê heye meselen fêdakê didin ticarê cumlê taba wî ya fêda wî çûn û hatina wî ereba got bi kar tîne ticarê cumlê nisbakê dê û tica û dikandar jî nisbakê didê dê digê çiqas yew vedigerê temwînê yanî nisba got ji war tehdî dike. Yani ana cumla wê 2800 bi lêrê Sûrî disekinê. Wekî di hêdî hêdî heta digê mustehlek ew fiyat çiqasî çend sed wereqe lê zêde dibin ew ca vedigerê temwînê. We kengî yan kengî wê komîn şekir belav bikin em vê bipirsin. Berdewam ana wek nahiya navçeya Qamişlo ev ev 10 roj heftîk 10 roj dest pê kiriye. Ew jî tensîqa me gorî şekir hatina şekir. Dîsan vedigerin hatina şekir. Xwedê tê ji me re em haziriyê mesela 10 komîna dikin dikevê dewrê de eynî roja piştî wê tê şekirê xwe dibê û bela dike. Vê jî bipirsim gelo ji bilî herêma Cizîrê li herêmên din yên Rêveberiya Xweser ev krîz heye em bibêjin Reqa Minbic Kobanê? Ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe şirka Newroz ji Minbic bigire heta Dêrikê eynî krîz e. Eynî krîz e. Stratîjiya şekir û belavkirina şekir yek belavkirine yek sar e û yek sîstem e. Heta ana marketê me û şirkatê me li herêmê Firatê jî hene û li herêma Cezîrê hene. Ji bo melûmê milet jî nas bike ana 12 nuqteyê muessesatê istehlakî li Cezîrê hene, heft li herêma Firatê hene. Bilî wêna jî devî wêna jî şaxê şirketê ê bes belavkirina şekir ew ji bo cumlê ye yanî ji bo dikandara ji bo cumlê tê belavkirin. Çavkaniyên newe yê sereke bo anîna şekir ji ku derê ne? Ana çavkanî ji xwe tim û daîm çavkanî xelas nabin. Wek sîstema anîna şekir meselen şekrê Berazîlî heye, şekrê Tirkî heye. Ana ji bo nêzîkbûnê ji bo bikaranînê şekrê Tirkî ana tê derbas dibe. Wek mesela eqda jî em çêdikin wek desteya aborî ji xwe a ser asta Bakurê Rojhilatê Sûriyê eqûda bi tucaran çêdike. Ew eqûd jî ser asta ser mudeta salkê ye. Bi war çêdike hejmarê ser salkê eyar dike. Gorî wê jî mesder Berazîlî tê, Cezayirî tê, Tirkî tê. Tu mişkile tune ama çavkanî hene yanî. Ev hemî ji derve. Çavkaniyên berdêl gelo hene? Ev heme hene, ev heme hene. Ama mesele çi dibe? Dûrbûna çavkaniyê pirsgirêkê çêdike. Ana çavkaniya herî nêzîk ji me re Tirkî ye. Em şekrê Tirkî. Ew gelek cara jî astengiyê dixin mesela hatina şekir de ya digire ya îcazê nade ya mesela ser deriyê sînora tê sekinan ew jî dibe mişkilak me. Şekir li bazara reş yan sûqi sewda wekî tê naskirin tê firotin ew ji ku derê tê? Sûqi sewda çawa tê xuliqandin? Di mebdeyê de xwedê tu piştgiriya madakê dike. Şekir be wile ard be qaçaxî tê çêdibe. Tim û daîm zihniyet û fikir xwedê sînor tên girtin, îhtîkar û îstixlal çêdibe. Di wê de sûka reş çêdibe. Yanî ana xwedê hat ragihandin sînor hat girtin. Yanî di xîlalê 24 saeta şekir ji sûka hûnda bû. Ne maqûl e. Berî wê me pir bela me bela dikir, me dida, me cumleyê me dida. Ew şekil 24 saeta de ne mumkin e xira. Ama hat veşartin ji bo çi? Ji bo sûka reş bişxulê îca. Ev jî rola temwînê û roja meclisa. Temwîn tenê jî têrê nake ku karî bi vê tiştê dabit bike ya vî tiştî çareser bike. Ama karê xwe dike. Di wê mesken gelek bûyer tên debwade Haciz dikin, musadere dikin, muxalefa xwe jî lê dixin, ew şekir jî vedigerê çavkaniyê bi wî awakî di tê belavkirin ji bo milet. Bergo cem e erzan e, hawirdorê me mesela milê rejîmê bi 800 û 900 dolarî tê firotin, ew qaçaqî jî tê bikaranîn pirê cara jî. Ev jî mişkile ye yanî şekrê tê ji cem te belkî sûka reş xwedê dijxulê tê veşartin û tê bi alî qaçaxê tê bikaranîn. Ji bo wilo jî ev krîzik zêde çêdibe cem me yanî. Belê ji ber krîz yan em bibêjin gilî û gazin her ew in ku bazirgan embarê wan tije ne, tije şekir in li ser kêfa xwe difiroşin. Hûn wekî kompanî çi di vî alî dikarin bikin? Kompanî ev rola temwînê ye me got. Rola temwînê çi ye? Tensîqa wan Ana tensîqa me û temwînê ser vî esasî ez ji te re bêjim îcar. Mesela rojane di şaxê şirka Newroz û navenda şirka Newroz rojane em lîsteya belavkirinê didin temwînê. Tacir e, navî wî ye, cî wî li ku ye, evqa hejmar tarîxa îro biriye mesela. Lêkolîna temwînê dibîne gel ew şekir tê belavkirin ji bo dikandara ji bo milet ya jî tê veşartin. Em ser wî esasî tensîqa xwe bi temwînê re vî şeklî berdewam dikin. Ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê re tabiyen. Gelek spas birêz Ciwan Şukrî gotinek dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Em dixwazin mesela Miletê me jî fêm bike û dikandarê me jî fêm bikin şekir ji derve tê. Yanî xwedê sînor vî şeklî girtî bimînin bila ew jî mesela çawa mesela bikaranîna şekir bi pêkatîna şekir madaka esasî yan hinek hene dibê em şekir nexwin serê me dêşê mesela yanî pir tiştin hene girêdayî madaka esasî wek wê wek ard wek mehrûqata. Yanî divê mero sîstema malbatî, sîstema fikr û seqafet pêş bixîne. Divê de em ê bêjin wela sînor girtîne ka em çi bikin yanî a dema pêş de yanî memelê me tune ne, wayê me tune ye, haziriyê me îmkanê me tune ne em vî tiştî çêkin. Yanî em vê agahiyê din em dibêjin milet jî xwedê agahiyek didire mesela fiyatkê biha hinek difiroşin de gilî bike bêje te mîne ev însan yanî kê vê madê îhtîkar dike îstiqlal dike heqê te ye tu û însanî şekwet bike pêrtewmînê ji bo ev tişt jî hêdî hêdî çareser bibe yanî em dibêjin yanî mesele mesela wext e yanî xwedê şekir rojane bê û sînor vebin hemû 10 15 roj in en zêde belkî mehek be jî sûkê bê dagirtin wê vegerê wedayê xwe nî tebîî ama girêdayê sînor e yanî. Gelek spas birêz Ciwan Şukrî Hevserokê Kompanyaya Newroz ya Bazirganiyê ku di li stûdyoya Bûyer FM amade bû me behsa krîza Şekir li herêmê dikir. Em navberekê kurt û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin.